Çi bû, çi nebû, wa êşek nû bû. Kevnar bû ji kevnarên herî berê. Wa xemê min pêre ar, pêre har bûn. Bênav bû, bêyî zar û ziman bû. Nas bû lê dîsa jî ev wenda bû. Ez nexweşek lalim, dibilînim, dinalim. Li havîneke gerrim, zîzim, lalim. Westiyayî û bêhalim. Malwêranekim, xewnekê dibînim û li ber bayê dinyayekê dilerizînim. Nepirsin vê sibehê, navê êşa min sozdar e. Kom bû, bû derya, mezin bû şax veda. Bûye ar, bûye serma, zivistan. Wa xemê min li bexçe tov vedan, alan dan. Ji tavê ew bêpar ma, lal ma. Ji tavê ew bêpar ma. Gotin koçerek mirî xewnekê dibîne û li ser axa sar xeman dipeyvîne. Dibêje û dibilîne, malwêranekim ez, destê min vala ma. Bûme hevalê bayê êvaran, mêvanê mêvanan. Nepirsin vê sibehê, navê hişbûna min sozdar ma, sozdar ma.